Hemed dema te xweş be. Yanî rastî em dixwazin agahiyan derbarê vî beşê nû de ji te bizanîbin gelo piştî vekirina vî beşê han ew qerbalixa han li nexweşxaneyê kêm bûye yan na çi pêdivî yanî nerîna xelkê çi ye ji bona kê wî beşê han gelo hin tiştên din jî hewce dike kerem bik weşan vateyî. Belê silav ji bo te û ji bo hemû bîneran. Bêguman havîn e yanî te jî di destpêkê de got yanî dema ku dibe havîn bêguman êşên zarokan jî zêde dibin him ji ber germayê him jî ji bîr nekin ku bajarê Hesekê yek ji wan bajarên ku bi rastî di nava heft salan de krîza avê jan dike him ew ava gemarî jî ku bandor hemû li rewşa zarokan dike lê ez dixwazim vê jî bi bîr bixim Aras dibe ku tu jî û ez jî bi vê nexweşiyê ketime nexweşiya sorka ji bav û kalan de ku bi rastî em tev de vê nexweşiyê dizanin. Niha li bajarê Hesekê diyar e ku nexweşiya sorka belav bûye bi taybet bi zarokên biçûk pê dikevin, ji hev jî digirin. Yanî ev nexweşî belav dibe. Lê weke xeterî li ser wan bêguman dema ku germahiya laşê wî zêde dibe, ji kontrolê derdikeve dibe ku xeteriya mirinê jî bi xwe re bîne. Ev yek jî li bajarê Hesekê bi taybet li nexweşxaneya gel a bajarê Hesekê zêde bûye. Li gorî ku rêveberiya nexweşxaneyê Doktor bi me re parve kiriye ku berî em derbasî weşanê bivin, got hijmarek zêde li cem me heye. Ji ber wê jî li kêleka wê ew nexweşiyên havînî yên zaroka him em bêjin zikêş him dema ku laşê wan germ dibe him jî ji ber avê û him yanî min destpêkê de got nexweşiyên zêde bi havînê û kêleka wê a sorka êdî hiştiye ku ev Taybet cenahê ku em lê ne yên zaroka ye. Hejmara zêde tê de çêbûye, ji ber wê jî ne weke beşekî nû li nexweşxaneyê hatiye vekirin ji bo pêşwaziya zarokan. Weke çawa ez bêjim beşên li cem wan hene tije bûne yên zaroka, zarok li cem wan nexweşiya wan lê zêde bûye. Ji bo ku kes ew zarok bi taybet neçin tu dera li vir wan pêşwazî dike him beşên ku dest wan de Ew jî deriyê xwe li pêşiya van zarokan vekirine. Lê ez dixwazim zêdetir ji rêveberiya nexweşxaneyê Doktor Salar ew bi me re amade ye bira ji me re bêje rewş li vir çawa ye. Îro em di werzê havînê de ne yanî min got nexweşiya sorka em tev de pê ketine. Îro rewşa nexweşxaneyê di milê pêşwazîkirina zarokan çi ye? Destê we sax be. Wek hûn zanin Meşfa Hesekê li vê derê meşfa a wehîd a xidmetekî bi şekil mecanî kamil dide. Fe tişkî normal e ino hejmarê nexweşa li vê meşfa hanê gelkî pir be. Wek hûn zanin ev beşê li dû min beşê zaroka yî. Ev beşê zaroka nexweşînî wênî mewsimî hene. Mesela em bêjin wextê zivistanê întanatê tenefusî li tê de gelkî pir in. Em mişkîla pê ji me re derdikeve. Hejmarê textê me li vê derê 40 text in. Qismê ezil heye û qismê wekî din heye. Em bêjin wek ana havînê nexweşiyê ê întanatê me ewî wekî salat vana gelkî pir dibin. Ji dervî wilo nexweşî keyî jê re dibêjin elhesbê. Elhesbê ana li vê derê li bajarê Hesekê bûye wek webeekî. Berê gava ku nexweş dihatin me ji wan re tehlîl digirtin di riya siha alemiyê re û me dişand Şamê. Anakê em nema digirin ji ber bû webe. Fe tişkî normal e dextek li vê beşê han çê bibe. Weke hûn zanin rewşa miletê me li bajarê Hesekê de miletekî gelkî feqîr e. Fe wacibek bû li ser me em beşekê din vekin ji bo van xelka werin. Yanî li meşfeyê taybet ê xas li bajarê Hesekê şeva razanê li wê derê melyonekê yanî bi wek fonê mozifkî ye. Fe wacibek bû li ser me, me beşê cîraha, beşê daxiliyê me li pêşiya van zaroka vekir, me wan istiqbal kir. Xitwak baş bû ji qîbelê me û mudîriya siha ino me wilo kir ji bo ev zarok îlaca xwe bistînin û nexweşî bibe bi nîtaqekî mehdûd û bela nebe bi şeklekî meztir. Baş e. Îro çiqan de nexweş, çiqan de zarok li vî beşî ne? Ev beşê hanê 40 texit tê de ne wek miştergo, ana roja îro 35 texit tê de ne. Teyib, ana piştî saetkê di dua ev pênc textê mane jî wê bên dagirtin. Ji ber serê sibehê textorê me ê pispor tên zaroka ê baş bûne hebkî wan dixericîne. Piştre ê gi cardî ê qebûl ji wan lazim dibe ew qebûl dikin. Baş, em vegerin ser taybet nexweşiyan. Kîjan rêjeya kîjan nexweşiyê niha li vir di nava van zarokan de zêde ye? Sorka ew zikêş kîjanê ye? Ana roja îro sorik gelkî pir û iltihaba me gelkî pir. Nexweşiyê wekî din jî hene ema ev her du ê museytir in li ser vî qismê ana. Kare bizanibe sedemê wan çi ye, sedema vê nexweşiyê çi ye? Sorka ew ê din ew nexweşiyên ku di vir de? Tamam. A nexweşiya sorka hesbê nexweşîk veyrûsî wek em zanin. Nexweşîk mehdûd e bil adê yanî li zaroka dixe eradê wê heraretê, întanatê tenefusî, dirna jê îshal wan bar çêdibe. Ema hinek zarok hene mudafîl menaa te'dê li wan dike, digê hedê mirinê, digê hedê dîq tenefus bi wan çêdibe, oksica wan dadikeve, em wan dadixin înayê, tê ser menfesê û jiyana xwe ji dest dide. Elhemdulillah heya deqa îro tişkî wilo li cem me çênebûyî ema mumkin e. Baş e. Doktor di vir de em dixwazin weke hişyarî ji bo malbata dedî nexweşiya sorka laşe germahiya laşê wan radibe hûn ji kontrolê jî derdikeve. Hûn weke bijîşk doktor hûn çi hişyarî ji bo malbata ku dibe ku zarokên wan bi sorka ketin lê pê nizanin? Tamam. Ana çar rojê ewilî nexweşîk dibe mu'dî naqile bi şiddê ji ber rûdadê tenefusî ji zarokekî dineqile zarokekî. Zarokê ê şek pê çêbûn û şek hesbeyê dibê dûrî zarokê din keve. Xwarina wî vexwarina wî û çekî wan giş li hal be. Edewatê şexsî giş li hal be. Ezlek jêr çêbibe di hundirê malê de. A di da hêviya min ji Mudîriya Sihayê, ji Wîzara Sihayê inu muhafaza ku wek muhafaza Hesekê şerm e, meşfa texesusî ji zaroka re tune be. Gava ku ew meşfe vebe wê hejmarê ê dext li ser vê meşfehanê kêm bibe û ew zarokê ku qebûl bûyî wê cudetek bêtir bibîne, wê xidmak xweştir bibîne. Yanî ana em bêjin çel zarok li vê derê ne, di rojê de du textorê etfal muqîmîn li cem me li vê derê ne û pênc şeş mumerid li vê derê ne. Ema naleheq. Naleheq gava ku meşfa zaroka vebe wê cuda a ku ew zarok ê nexweş bistîne wê bêtir be. Fe em bi hêvî ne li ser bisekinin, lejna demcê di Mudîriya Siha li ser vî tiştî bisekinin û bi şeklek acil meşfa zaroka têxe xidmetê. Baş e ev bangewaziya te jî em ê jî li ser weke aliyê ragihandinê em ê li ser kar bikin lê ez dixwazim bizanibim îro nexweşxaneya gel rojane çi xwande pêşwaziya çi xwand nexweşan dike? Ana li beşê îsafê bi taybet dorta 400 heya 500 nexweşî dibîne û li beşê din jî îca qubûlat çêdibe. Me îhsaek daxistiye bi karnana û îhsaa me jî bisewirîn di meha çû de dor 28 hezar însan ketî vê meşfehanê de. Xîlalê me. Baş baş gelek silav ji bo we. Ser çava ser çava. Xebatê we pîroz. Quwet bi ji we. Quwet bi ji we. Belê Aras ev Doktor Salar rêveberiya nexweşxaneya gel a bajarê Hesekê ye. Bi rastî di mijar girîng behsa wê kir. Mijara zarokan e û li kêleka wê yanî em jî dibêjin mixabin bajarekî wek bajarê Hesekê ku îro zêde yek milyon û nîv lê jiyan dike ji bilî ku du kampên koçberan lê bûn ji bilî ku ew koçberên me yên Efrînê tev de li vir jiyan dikin îro nexweşxaneya bi navê zarokan tune ye. Yani beşekî nexweşxaneyeke taybet bi zarokan tune ji ber wê jî îro di nava nexweşxaneya gel a bajarê Hesekê de qerebalixeke mezin heye bi taybet di beşê zarokan de yanî rê û rêwanî tune ye. Çingî ku hemû ew çel textên ku ji bo zarokan hatiye veqatandin hemû hatiye girtin çingî ku weke me got îro hijmareke nexweşî zêde bûne bi taybet sorka bi taybet zikêşî him ji bîr nekin ku ev bajar di nava krîzekê derbas dibe meseleya avê ye ku bandora xwe yekser li zarokan dike him jî di germê de dema ku ev rastî germê tên zarok yekser bi nexweşiyê dikevin ji ber laşê wan nazik e ji ber wê jî bi taybet ev beşê zarokan beşekî girîng e lê bi taybet li bajarê Hesekê nexweşxane tune ye çingî ku her kes berê xwe dide vê nexweşxaneyê û bi taybet ev beşê zaroka rastî pirsgirêkan tê ji ber ku li gorî doktor ji me re got yanî rojane bêtirî 500 nexweş di nav wan de hejmarek zarok ku serdana nexweşxaneya gel a bajarê Hesekê dikin îja tu derbî mehê bike diyar e hejmareke bi hezaran e ev jî bi hewcedariya ku rêveberiya siha ya bajarê Hesekê destê alîkariyê dirêjî vê nexweşxaneyê bike him di milê avakirina nexweşxaneyeke taybet ji bo zarokan da ku li vir ew qerebalix kêm bibe. Li vir ew hejmara ku zêde dextek li vir li ser vê nexweşxaneyê çêkiriye kêm bibe hem jî di aliyê çavdêriyê de ku her hejmar kêm dibe bê guman wê çavdêrî jî zêdetir be wê hejmara ew bijîşkên ku rewşa van van zarokan dişopîne ew ê jî baştir bibe. Ji ber wê jî bangawaziya Rêveberiya Nexweşxaneya Gel a bajarê Hesekê ji bo Rêveberiya Tenduristiyê ya bajarê Hesekê ew e ku li kêleka van hemû pirsgirêkan di zûtirîn dem de dest projeyekî avakirina nexweşxaneyekê bike hem jî destê alîkariyê yanî ev nexweşxane hemû xizmeta ku pêşkêş dike bê yek wereqe alan. Aras, bê yek wereqe ku rojane bêtirî 500 kes pêşwazî dike. Ji ber wê jî îro me xwest em balê bikişînin ser Nexweşxaneya Gel a bajarê Hesekê him jî milê beşê zarokan bi rastî beşekî girîng e ji bo jiyana van zarokan di Nexweşxaneya Gel de ku îro li vê dera zêdeyî çel zarok di bin çavdêriya pijîşkan de ne him ew nexweşa sorka ku belav bûye him jî weke ew behsa nexweşiyên ku him ji ber avê him ji ber germahiya ku îro çêdibe îro du roj bi rastî germahiyeke zêde li herêmê çêbûye. Lê Hemed rastî jî mijareke pir girîng e, him agahiyên te dan jî pir girîng in. Havîn hîn pêşiya me ye, destpêka wê ye, lewma ev mijaraya wê bêtir bibe rojev di demên pêşiya me de. Lewma em hêvî ne ku niha kesên eleqedar yên ku aliyên peywendîdar li min û te temaşe dikin, van bangawaziyên dektor û bijîşkan êdî bi cî bînin û li gorî wê tev bigerin. Gelekî spas nûçeganê me Mihemed Badilî bi awayekî zindî ji bajarê Hesekê li gel me amede bû.